پشتی 4 سالا ji berdewamiya şoreşa Sûriyê û dorpêçkirina aborî li ser hemû bajaran, berî di roja rejêma Sûriyê biryar da ku buhayê nanî serê sedê heftî bilind bike. Ajansa rejêma Sûriyê ya Fermîsana ragihand bû ku Wezareta Bazirganiya Navxwayî biryar da ku buhayê nan li tevayê Sûriyê bilind bike, ji 15 lêreyên Sûrî bike 25 lêreyên Sûrî. Her wiha rojnameya El-Watan a nêzîkê rejêma Sûriyê li ser zarê Wezîrê Bazirganiya Navxwayî Semîr Qadî Emîn ragihand ku ev gav wê bihêlê ku hikûmeta Sûriyê her sal 70 milyon dolar dabîn bike, tabarê hikûmetê sivik bike. Lê pisporên aborî ev gav wek destpêka qeyranekî aborî li Sûriyê nerixandin. Wektê naskirin Partiya PYD û hevalbendên wên hikûmeteka demkî li Rojavayê Kurdistanê ragihandine û dibêjin ku ew dever dibin kontrola wan de ye. Lê ew dever jî wek hemû bajarên Sûriyê fermana bilindkirina buhayê nanî tê de hat bicîkirin. Ji ber vê yekê xelkên Rojavayê Kurdistanê dilgiranin ji bo vê gavê. û di heman demê de welatiyên Rojavayê Kurdistanê dibêjin çawa Rojavayê Kurdistanê nedibin kontrola rejîmê de ye û hîna fermanên rejîma Sûriyê di deverên Kurdî de tên pêkanîn. Hêjayê gotinê ye ku duh deha Milhadî û Hediye Yusuf ji bo serokatiya Kantona Cezîrê hatin danîn. Ji bo bernameyê Ark, Helepçe Sadûn.